Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhîsselatu wesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayên ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 27 Remezanê ye. Îro 27 dibe, siba 28 meh de nû. Îro 26 e sidan 27 Îro 27. 27 seda sibehê. Sibê 28. Û dişemê 29 tan rasta 27 seda. 29 û sêşemê eyde. Tamam. 27 nero. 27 meha Remezanê ji sala 1440 ê hicreta Pêxember aleyhi salatu weselam. Go yekê meha pûşberê meha Hezîranê ji sala 2019 roja şemiyê yanî roja sebtê li gundê Xelîla em vê dersa he dixwînin bi Mala Muslim ra ji sûretê Maîde ayeta 96 heta 103. Di vir de wê Xwedê Teala hinek xwarin û team û nêçîrê ku Xuda helal kirina û hinekê ku Xwedê heram kirina wê ji me re bibêje filan filan xwarin ji we re helal, filan filan xwarin ji we re heram. Esil Xuda ye. Çi helal bike çi heram bike esil ew e milk milkê wî ya, ebd ebdê wî na. Reb, Xweyî, Xaliq ew a, çi bike wê wilo bike. Înnallahe yehkumu ma yurîd, tişta ku Xwedê bixwaze wî hukmî dike, wê qerarê dide. Yaw çima tişt helal a, çima tişt heram a? Ê Xwedê wilo xwest. Xwedê Teala wilo xwest. Çi bixwaze wê qerarê, wî hukmî dide. Milk milkê wî ya. Erê di milkê xwe de esil ew a. Bismillahirrahmanirrahim Gelî mirova, gelî însana, Uhille lekum seydul behrî Nêçîrê behrê yanî heywanatê behrê yê avî ji we re helal in. Ve taamuhu Uhille lekum seydul behrî Nêçîrê behrê ku hûn bixwin tişta ku di avê de bê. Yanî bê av jiyana wî nadomê weke masiya. Yanî wexta ku tu ji avê derxê wê bimire yan na wê bimire. Tamam helal e. Lê heywanê ku li avê ne jî û li bejê ne jî heywan in hene dikevine nava avê de lê ji avê derkevin jî namirin. Weke kêvjal, weke beqa, weke kîswa, weke mara. Ev heywan dikevine avê de jî têne bejê jî erê. Evana heram, kêr nayê. Lê ya ku di nav avê tenê de bê ku te ji nav avê derxist û bê av îdare nekê û bimirê, ew helal e. Û we teamuhu û xwarina behrê, tiştê ku behr bi mirîtî bavêjê. Yanî tu ji masiyekî behrê derxê û bimirê yan behr ji ber xwe yanî di behrê de bimirê û êdî werê bejayiyê li ber pêla werê bejayiyê meta'en ev ji we re xweyîkirine ke hûn ê xwe pê xwedî bikin, keyfa xwe bikin lekum ji we re hûn ê bixwin. Meta'en lekum ji we re jî bê xweyîkirin hûn ê pê bixwin we lisseyaretî û ji musafira re jî. Yanî ê ku di seferê de, di behrê de her di seferê bikin, mêzan min ku li wê de heywaneke mirî ji behrê miriye û derketiye, karin bixwin. Lê we hurrîma herama eleykum li ser we seydul berrî nêçîrê bejayiyê heram e. Nêçîra behrê helal e, lê nêçîra bejayiyê heram e. Tamam, wa heywanê wehşî Ê ku têne xwarin, gondemê nêçîr bikin em ê wa bigirin heram a. Kengî? Ma dumtum hurumen heta ku hûn di îhramê hecê de bin. Wextê ku hûn di îhrama de bin hûn nikarin heywanê bejê hûn demê wa bigirin bikujin ji xwe re bixwin. Yanî nêçîra wa bi kêr nayê. Erê lê yekî ku ne di îhrama de bê. Rabê kîbroşkekê, xizalekê, kerekî wehşî, kêlekeke wehşî nêçîr bike. Bide yekî di îhrama de karê bixwe. Ew hedîs divê dibêje. Tu bi xwe tu nik tî di îhrama de yî. Tu bi xwe tu nikarî herî wê heywanê bigirê nêçîr bikê û tu bezê bigirênim bixwe. Lê yekî ku ne di îhrama de ye ew ji te re bigirê û bidê te tu karê bixwî. Wettaqullahe lezî bitirsin ji wî Xwedayê ku îleyhî tuhşerûn hûn ê bi bal ve wene komkirin û heşirkirin. Ava mesela çima tiştê hene helal e çima ev heram e? Ê ya Xwedê wilo xwest. Xweda ne got filan filan tişt ji we re helal filan filan tişt ji we re heram. Esila we yani İnnallahe yahkumu ma yurîd. Xweda Teala çi bixwaze wê hukum dike. Ce'ale Allahu l-Ka'bete l-Beyte l-Harama Xwedê Teala Ka'be yanî Beytul Haram kiriye qiyamen linnasî yanî cihê ku însan dînê xwe pê ji peya bigirin. Yequmu bihi emru dînihim bil heccî îleyhî herin qesda wê bikin dînê xwe emrê wê bi cih bêne û dinya xwe jî. Mesela wextê ku însan çinê wê dirê ewle ne. Kes wê dirê di wê erda heremê de bela xwe li wan nadê. Êrîşa ser wan nabê. Karin fêkiyê wê jê kin. We cebî kulî semeratî kulî şeyî lê ji her welatî fêkî têne wê axê. Yani xwe tane wilo erdeke pîroz kiriya ku însan tê de dînê xwe jî ji piya bihêlin hene hecê û dinya wan jî tê de bi ewlewî bi xwe şiya. Erê. We şehr el herama û wan mihê pîroz weka mihê pîroz çar mihê heram hene, Zulqeada, Zulhicce, Muharrem ev her sê li pey hev lê Receb ew ne bi warê ye. Ew jî heyvê heram e. Qiyamen lehum ev jî ev her çar heyv jî heyvê ku dînê xwe tê de qayîm bikin Ha, bi emnihi minel qitali fîha, di van roja de, di van heyva de herb, kuştin, şer û pevçûn çênabe. Ne ku kafir di va heyva de werin bela xwe li me bidin, em ji ber xwe naçin, bi wan re herb û cîhadê nakin. Wel hediye wel qelaîde û ew hediye û qurbanê ku lê têne gurandin û wel qelaîde. Ev qelayî di ewanê ku ew heywanê ku hilandine gotina me yê wilo ristik kirina stûyê wa de nîşan kirine gotina me yê li hecê bigurênin. Ha zanî ke evan tişta Xwe Teala çima tişt halo kiriya Kabe, Beytul Haram, mihê heram, ev qurban çima kirine qiyam ji însana re? Dibê zarî ka vane lî te'lemû deqene hûn zanibin ennellaha ye'lemû Xwedê dizanê ma fis-semawatî û ma fil-erdî Xwe Teala tiştê asîman û tiştê erdê teva zanê û ennellaha bi kullî şeyin elîmun Xwe Teala bi hemû tiştî zanaya. Yekî gotiye seyda fitra çiqa pire tê dayîn. Ya fitra ew a ku tu şexsekî têr bikî. Sibehê û êvarê tu xwarineke wilo bidiyê de, taamekî wilo, qûtekî wilo tu bidiyê de ku xwarina xwe ya sibehê jî jê bixwe û ya êvarê jî jê bixwe. Sibeh û êvarê tu wî têr bikî. Ê niha bi çiqa pere çêdibe? Deh 15 milyona herê xwarinê ji xwe re bikirê, wê rojê karê sibehê jî û êvarê jî ji xwe re xwarinê jê bikirê. Yanî 15 milyon, 10 milyon, 10 milyon jî çêdibe. Lê çiqa mo zêde bidê Çêtir e, baştir e. Öyle. Ha Xwedê Teala bi her tiştî zanê. Eva ku Xwedê Teala Kabe kiriye cihê qiyamê, cihê ewleyiyê, ev mihê heram kirine cihê ewleyî ev ji bo çi ya? Ji bo ku menfîet ji we re bikişênê û zerara ser we bidê alîkî hê ku çênebûwa. Ev jî delîla ku Xwedê Teala bi hemû tiştî zanê û tiştê ku qewimiye û tiştê ku hê biqewime. Î'lemû zanibin ku ennallâhe şedîdul îqab. Xwedê Teala cezayê wî zehf dijwar e ji neyarê wî re. Yanî gava Xwedê Teala neyarê xwe ezab bidê wan zehf dijwar e ezabekî pîs didê wan. Wa ennallâhe gafûrun rehîmun. Xwedê Teala yî gafûr e wî rehîm e. Weliyê xwe, dostê xwe wa dixefirênê û rehma xwe li wa dikê. Ma alel-resûlî illel-belâg. Tu wezîfa Resûl nîne îlla ku teblîgatê ji we re bikê. Yanî wezîfa Resûl ew e ku dîn ji we re bêjin. Ev ayet beriya ayeta cîhadê. Heydî mana wê ne ew e hema wê pêxember ji we re bêje lê êdî cîhad nîna. Na wê cîhadê jî bike. Wallahu ya'lemu Xwedê Teala dizanê ma tubdûna tişta ku hûn eşkere dikin we ma tektumûne tiştê ku hûn diveşêrin wê cezayê hemû bidê we. Û qul tu bêje ya Muhammed ji we re la yestewil xebîsu wetteyîbu tiştê xebîs û tiştê paqij yanî ê helal û heram nabine yek. Heramî û helalî nabe yek. Ne weke hev in. Xwe Teala ji heram re gotiye xebîs û ji helalî re gotiye teyîb, paqij, temîz. Welew a'cebeke kesretul xebîsî zehbûna heramiyê çi qa te keyfxweş bike jî dîsa nayê wê manayê ku naxwe ew tiştekî qenc e. Mesela niha nexweşî ke di nav me de wiha ye gava heramî, guneh gelek bela bibe însan zah wî tiştê guneh bikin em vêya û her kes hal wê ye. Çima keça ta taziya rûta va şala li xwe dike? Ê dibêne her kesî wilo ye. Ê ma îdî ku her kesî wilo kir qey îdî ew tişt dibê qenc û helal û paqij dibê? Na. Mana wê nawe ku gelek însana tiştek kir yan îdî tiştekî qenc e. Mana wê nawe ku Hindik însan vî tiştî bikin naxwe tiştekî xirab a. Ev tiştê henê hindik însan wî dikin naxwe tiştekî neyê qenc e. Goyî qenc vane geleka wê tê. Gelek însan yê wilo kiriba. Na. Yanî terefdarê xirabiyê zehftir in ji ê qenciyê. Pîrekê tazî di sûka de zehftir in ji ê nuxmandî. Mana wê ne ew e ku êdî nuxmandin tiştekî pîs a û tazîbûn tiştekî baş e yî qenc a. Em ê bi heyra tazîbûn tiştekî pîs e, xirab e. Cewaba xwe didê, Yaw dibê ma ne dinya alem wilo ye. Ê ma ku dinya alem wilo be êdî bo qenc. Êdî wê Xwedê Teala bêje temam tişt nabe. Heyra faîzê emel neke, faîzê nexwe, faîzê nede û nestêne. Ê dibê ne her kes wilo dike. Ê ma êdî ku her kesî wilo kir êdî naxwe bû tiştekî helal û paqij. Her daweta xwe, nîşaniya xwe, zewaca xwe bi vî şiklî nekin. Em urfê, adetê ne îslamê ne kafiran e. Ê dibêne her kes daweta xwe wilo dike. Heyra fotrafê jina xwe, keça xwe neke vê fesbûkê de. Dizewicê roja nîşaniyê fotrafê jina xwe dike fesbûkê de ser watsabê. Dinya alem ji xwe re li jina wî û nîşaniya wî dimêzeyne. Ê heram a, fotrafê jina xwe wilo te xemilandiya, makyaj kiriya bi we kuafêrê û tu fotrafê jina xwe tu tavêjî ser fesbûkê û ser watsabê. Ê her kes ji xwe re li fotrafê jina te dimêzêne. Ê ya dibê tişt nabê her kes wilo ye. Ê ma goyî de her kesî wilo kir îcid helal êdî. Guhana ew însan ji te re bêje filan kes wela ka fotrafekî jina xwe bide min bila bi min re bê yan ka musade bike ez ê fotrafekî jina te kişênim. Li sûkê, di rê de, nava bajêr, di nava gund de tu leqayê wî û jina wî werê ku ew jina xwe yê bi hev re ne. Ka filan kes musada te hebe ez ê fotrafekî jina te kişênim bila bi min re bê. Wê musade bike yan no? Na. Wê were bi te re şer ke belkî te bikuje jî no. Ya tu çawa ji min re dibêje ka ez ê fotrafê jina te kişênim. Yan ku jina te bakê wê bê filan kes ka were ji pêr te ve jina te bakê yekî xerîb bê ka were fotrafekî min bikişênim lay ji te re bê. Te hingî li jina xwe dê no. Tê jina xwe bikuje tê bê çawa tu fotrafê xwe dê zilamê xerîb. Ê filan kes tu wilo nake lê pane tu Tu bi destê xwe tu fotrafeyê jina xwe dikişênê û tu tavêjî ser WhatsAppê û tu tavêjî li ser Facebookê û îdî bi milyona însan dinya alem fotrafê jina te dibînê. Ê ma ne eynî mesele ye. Eynî mesele ye. Ya fotrafê jina te bila ji te re be ya. Wê xweşik kê, makyaj kê, bê kuafêrê û wê bikenê, dinanê jina wê hemî xuya dikin. Ji xwe ku pîrek fotrafa dikişênin, nizanin lê vê xwe didêne ser hev fotrafa bikişênin. Devê xwe ji hev divekin weke meymûna, dinanê we hemû xuya dikin. Ka dixwaze kontrol bike ji sed pîrekî yeke ku wilo bi edeb û terbiye, bi fêhêtî, bi şermî. Bi fêtokî, bi şermîtî fotrafê xwe kişandibê nîne. Hemû keçikê ku fotrafa dikişên aha li dikin. Xwe xwaro maro dikin. Dinanê xwe didine nîşandan weke meymûna devê xwe ji hev divekin. Yaw heya kanî, fêtî kanî. Wî didê fotrafê jina xwe tê bi çap tê diavêjî ser Facebookê û wê xelk. Wî dî cana binî da, wî dî yoruma jî dinivîsênin yorum. Ya dibê maşallah dibê zaf xweşik e. Ya jina te re dibê xweşik. Wî da wî cavê dibê teşekkür ederim. Dibê sağ ol. Ya subhanallah. Ya bênamûs in, bênamûs. Ev deyûzî ye, deyûzî. Îslam ji vê re dibê deyûz. Ya tu fotrafê jina xwe şanî wa dikê û pozê te naşewitî. Xelk fotrafê jina te binî de yaz dikin dibê zaf xweşik a. Tu dibê sağ ol. Ya tu deyûz î. Îslam ji vê re dibê deyûztî. Deyûz bêhna cenetê nake. Bêhna cenetê jî qonaxa 500 salî ye. Însanê ku deyûz bi 500 salî jî bêhna cenetê naçîne. Î 500 salî ji cenetê dûr e. Hadîs wilo dibêje. Di nava sûkê re wextê ku tu di ber hinek pîreka re derbas dibê, ew pîrek parfûm, bêhna parfûmê ji wa tê. Bêhna wan wextê ku tê te ey zilam û çi tehrîk la şehweta te tehrîk dibê nabê dibê. Dibê ew pîrek bala te dikişêne. Gava bûyî şalê tengika. Wî şalê tayt, wî yê teng li xwe dike û her deverê wê tê de eşkere dibin. Gava tu lê dimêzênê tu tehrîk dibê navê tu dibê. Ê pane tu jî dî jina xwe wilo dikê, tu jî wê parfûm dikê û bi wî şalê tengik tu dikê milê xwe de û tu di sûkê re derbas dikê. Ê xelk jî dî li jina te dimêzênin. Ya îslam vê qebûl nake, ev wehşet e, bênamûsî ye, ev deyûzî ye. Deyyûza me ku ser namûsa xwe pozê wî naşewite ya. Îslam wilo dibêje, dixwaze bila zora tu weherê, dixwaze bila zora we neçe. Heqîqet ev e. Bê Xwedê û Pêxember çi gotiye me wê bêje. Inna Allah la yestehî minel heqî. Xwe Teala ji heqiyê fedî nake, em ê bibêjin. Keça min jî bê, xweha min jî bê, jina min jî bê, kî bê bila bibe. Keça xaltîka min jî bê, keça metka min jî bê, xweyê min jî bê, xerîb bê nas bê. Em ê bibêjin. Îro keça min jî bê, xweha min jî bê, wilo bike dibê ku em bê bêjin. Welew a'cebeke kesretul xebîsî. Zehbûna pîsîtiyê, zehbûna heramiyê welew te bikê icbê de jî, wilo zehf jî bê kêfa te jê re were jî nayê wê manayê ku êdî tiştekî qenc e. Em jê re dibêjin em bê yaw keça te çima hal wê ye? Em ji bavê wê re dibêjin, ji diya wê re dibêjin. Ê dibê tişt nabe, dibê keçê xelkê hemî hal wê ne. Ha. Mesela başbûna xwe. Deyla xwe çi dibê hemî wilo. Ê ma goyî hemî wilo binî dî wilo. Naxwe keçê xelkê hemû xwe avête nava agir. Bila keça te jî xwe bavêje nava agir. Ê Keçê xelkê îro kesî xwarin nexwar. Êdî bila keça te jî xwanê nexwe. Keçê xelkê îro kes li erebê siwar nebû hemû peyatî çûne Mêrdînê, çûne Textor Îşê wa hebû. Keçê xelkê hemû peyatî çûn û erebe heya. Pêş keça xwe re bêjê wela ey keça min di hemû kes peyatî çû me tu jî peyatî here. Ya piştî ku erebe hebe çima ez ê peyatî çim? Ê dinya alem peyatî diçê. Ê mana xwe ya jî peyatî çim. Vê germê, vê şiliyê, vê berfê, vê baranê. Ez ê bi erebê çim saetekê çim wê bi hesanî. Na wela dinya alem peyatî çi û keça min tu jî peyatî here. Dinya alem cilê qetayî li xwe dikin wa şalê tengik li xwe dikin her deverê wa tê de nîşan dike keça min tu jî wa cila xwe ke. Eyn weke ku keça ta rût bê. Fettekullaha ji Xwedê bitirsin ya ulil elbab hey Xwedî aqil hey aqilmendino leallekum tuflihun dê hêvî heye ku hûn îflah bibin û hûn kar û qezencê bikin. Êdî wextekî eshabîna zehf sual ji pêxember kirin, tişt pirsîn. Zêde pey suala ketin. Tiştê ku Xwedê pêxember negotî wa dipirsî. Êdî xwe Teala ava ayet nazil kir goya eyyuhel lezîne amenû gelî ehlê îmanê la tes'elû an eşya gelek tiştan nepirsin nepirsin. În tubde lekum eger ku êdî ji we re eşkere bibe tes'ukum Yê we têxê meşeqetî û zehmetiyê de. Yaw tişta ku me ji we re negotî hûn pey nekevin. Heger. Hûn bipirsin, êdî em jî em ê bêjin, ê gava me got me ji we re eşkere kir hukmê wê, êdî yê li we zehmet bibe. Ve in tes'elû enha, eger ku hûn ji wa tişta siwalê bikin, hîne yunezzelul Qur'anu, wextê ku zemanê pêxemberî sax û Qur'an jî nazil dibe, hûn bipirsin, tubde lekum, wê hukmê wê ji we re zahir bibe. Wê Quran, ayet nazil bibe wî tiştî ji we re bêjî. Ê wextê ku zahir bû, barê wê giran bê, naxwe nepirsin heta ku em ji we re nebêjin, hûn bi xwe pey nekevin. Weke çi em mînakekê bidin deqena werê fehmê. Pêxember aleyhîsselatu weselam rojekê ji eshabiyê xwe re dibêje, Ew ayeta ku dibêje Welîllahî alennasî hiccul beytî men istata'a îleyhî sebîla. Ji bo Xwedê ferz e li ser însana ku heger qeweta wa hebe hene hecê. Ferz e ku hene hecê. Yekî eshabî rabû ser xwe got ya Resûlê Xwedê got ma qey her sal em hene hecê. Ma her sal ferz e. Pêxember dengê xwe nekir. Dîsa pirsî. Got ma her sal em hene hecê. Dîsa pêxember dengê xwe nekir. Cara siya pêxember aciz bû. Got çima hûn dipirsin? Ê heger min gotibane erê her sal. Te pirsî te got ma her sal hema ji devê min derket min got erê. Ava êdî ferz bû ku her sal min hene hecê û êdî qeweta we pê nediket. Ê êdî çawa bane? Ev ummetê beriya we çima çûne hilakê? Ha wilo hengî sual ji pêxemberê xwe dikirin û êdî pêxemberê ji wan re bêje êdî biya pêxember jî nedikirin ji bo ku barê wan giran dibû û êdî xwe tale ji wan bire hilakê. Ya wextê ku her sal bane ji xwe min ê bigotane her sal. Ê piştî ku Xwedê pêxember negotiye her sal tu çima pey dikevê? Belê. Afallahu anha Xwe Teala ev sualê we tiştê ku hûn dipirsin Xwedê ser we efû kiriya. Careke dî besî dî bipirsin. Heta niha tiştê ku we pirsî we pirsî ji vir pê de nepirsin. Wallahu Gafûrun Helîmun. Xwe Teala yê Gafûr e û Helîm bênav yê Ferah e. Qed se'eleha qewmun min qeblîkum. Van qewmê beriya we, van Îsraîliyan ji pêxemberê xwe pirs dikirin. Ê piştî ku êdî pêxember cewaba wan didan, Êdî çi dikirin? Biya wî nedikirin. Suma pey re asbehû bîha kafirîne. Êdî bi wan ehkama bûne kafir. Yanî terka wan kirin, emel pê nekirin ema bûne kafir. Yê bê ma her sal em hene hecê. Ê pêxember jî got erê her sal herin. Ê ava êdî tu nikarî herî. Ê ava tu çi bûyî tu ew hukum te terk kir. Ma cealallahu min behîretin wela saîbetin wela wesîletin wela hamin. Xwedê Teala meşrû nekiriya. Xwedê Teala destûr nedaya a behîrê, saîbê, wesîle û ham. Ev çi ne? Behîre di dewra cehaletê de Devaha ku nedidohtin, digot em vê devaha he nadoşin, şîrê wê ji taxûta re ye. Ti kesî wî nedidohtin. Ew şîr digot bila behra taxûtê me ye, behra pûtê me ye. Ew jê digot navê Behîra. Xwedê Teala tiştekî wilo negotiye. Ew ji ber xwe dibêjin ev devaha he em nadoşin, şîrê wê ji vî pûtî re. Saîbe kîjan e? Ewa ku yusîbûneha li alîhetî. Nisbeta wê dikine bal îlah û pûtê xwe ve bar li ser nedikirin fela yehmîlu aleyha şey. Tişt bar lê nedikirin. Wesîla ew debeha ku hê nezaye. Tamam. Tubekkiru fî ewwelî netacil îbilî unsa. Ewa ku hê nezaye lê ewil hemla wê golika wê ku mê bê. Navê wê dibêjin çi? Wesîla. Û êdî piştî wê re dîsa yeke mê tênê, ew jî didana taxûtê xwe. Yanî go ev golik hê cara ewil bizê, yeke mê çêbê, ji wê jî yeke diyê mê çêbê yê nêr ji wa çênebin, digo ev ya jî goştê wa em naxwin, ew jî didana pûtê xwe, taxûtê xwe. Ham ew deveha mê ew deveha deveha wan nêr ya ji bo ku fehliyê yê yê tof ku dihilandin fehl îbilî. Yudrabu darabu el-ma'dun ve iza qada darabuhu ve da'ahu lit-tawabiti ve a'tahu Muhammed. Wextê ku çend cara wê devaha nêr fehlî kiribana, êdî dev jê diqerehan, bar mar lê nedihilgirtin, goştê wê nedixwarin, navê wê jî dibû ham. Vana ji ber xwe hinek deve qismekî deva dikirine behîra, qismekî deva dikirine saîba, wesîla, dikirine ham, yanî dest nedidane vana, bar li wan nedikirin, goştê wan nedixwarin, şîrê wan nedixwarin. Yaw tiştekî ku Xwedê negotiye wa ji ber xwe çêdikin. Êdî Xwe Teala gotiye Ma cealallahu min behîretin. Xwe Teala behîre çênekiriye, saîbe çênekiriye, wesîle çênekiriye, ham çênekiriye. Welakinnellezîne keferû, vanê kafir yefterûne alallahil kezîb, bêbextiyê vira li Xwedê dikin. Bêbextiya li Xwedê dikin. Vira ser navê Xwedê dibêjin. Wa ekseruhum la yaqîlûn û zehfê wana jî aqil nagirin ji xwe re, aqilê xwe naşixulînin. Çima? Xwedê wilo negotiye, bav û kalê wan wilo gotiye, ew jî teqlîda bav û kalê xwe dikin. Ê ew aqilê xwe bişixulînin. Vê Xwedê wilo negotiye, bav û kalê me wilo gotiye. Çima hûn vê îftîrayê li Xwedê dikin? Ji vê dê çi hate fêmê? Tişta ku Xwedê û Pêxember negotiye, em ji ber xwe divê ku em nebêjin. Belê. Wa axiru dawana en elhamdulillah rabbil alemîn daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.